Guhdarên hêja ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Arya Hacî di koşeya nûjdar de li gel we me. Guhdarên hêja em ê îro li ser dexta xwînê ya bilind biaxivin, bê çi sedemê wê ne û çi bandora wê li ser tenduristiyê heye û her wiha çi riyê çareserkirina wê ne. Dexta bilind yek ji nexweşiyê zor e ku bi rengekî fereh belav e di nav xelkê de û tê naskirin bi navê kujeyê bêdeng ji ber nexweş nizanê ku dexta wî bilind e û her dibe nexweşî pê re zêde dibe. Guhdarên hêja, eradê dexta bilind ev in, Serê mirov têşê, dewxe heye, mirov baş nabînê, êş di dil de peyda dibê û her wiha derbatê dil zêde dibin. Guhdarên delal gelek mudaefatê dexta bilind hene û her wiha bandora wê ya nebaş li ser hemû laşê mirov heye û bi taybet dil, mejî, gurçik û çav. Û sedema vê bandorê ku nexweş li xwe napirsê û naçê cem nûjdara da xwe fehs bikê. Û fehsê ku pêwîst e çêbibin dema ku dexit bilind bibê ev in, fehsa dest ava biçûk, fehsa xwînê, eşea ji singê re û textê ji dil re. Dema ku mirov bizanê ku nexweşiya dexit pê re heye, pêwîst e ku guhertina bixê nîzama jiyana xwe de. Û ew guhertin ev in, pêwîst e xwarineke tenduristî bixwê, bêhtir şînî bixwê û xwarina li ser zeytê bixwê da kolesterol di laşê wî de zêde nebe û her wiha pêwîst e gelek sporê bileyzê û vexwarina cixarê kêm bike û tim fehsê li cem nûjdar çêbike. Guhdarên delal, du new'ê nexweşiya dextê hene. Bilindbûna dexta ewelî û bilindbûna dext ya sanewî. Bilindbûna dext ya ewelî girêdayî ye bi pirsgirêkna di laşê mirov de, wek tengbûna el-ew'iyê demewiyê, lê bilindbûna dextê ya sanewî bi sedema hin nexweşiya çêdibê, wek nexweşiyê gurçikê, nexweşiyê xiddê, jehriya hemil û standina muxederata. Guhdarên hêja, nexweşiya dext nexweşiyeke gelekî zor e û gelekî bandora wê li ser tenduristiya mirovan heye. Ji ber vê yekê, kengî we dît eradê dext ê ku weke me gotî, Dewxe hebê yan dîtin ne baş bê yan êş di dil de hebê, pêwîst e win vegerin li nûjdar û fehsekê çêbikin da win xwe biparêzin ji nexweşiya dixit. Guhdarên hêja em bi hêvî ne ku we sûde ji va zanyariya wergirtibê heta xelekeke din win bimînin di xêr û xweşiyê de.